قهرمانین کوملتê me yê Kurd li başûrî Kurdistanê tomar kirin, gelekî ji pesindanê mezintirin û pelên rûnîdayî tejî dikin. Hê serbilindaya her Kurdekî xwedî rûmete ku xwedî armanc be, caveriye li jiyaneke birêz û azad li Kurdistaneke serbixwe ye. Tevî astengiyên mezin yên ku rêgiriyê li rêya vêviyana bihêz dikin. Ev yek ji çîrokên lihengiyê ye ku em wekû Kurd serê xwe pê bilind dikin. Dibin vî sernavî de Serkirdeyê Kurd Pêşmerge Saîd Omar, berpirsê Ofîsa Peywendiyên Niştimanî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bi helkefta yekemîn salvegera destana Pirdê gotarek dirûpala xwe de belav kir. Têde çîroka destana şerê Pirdê wek nimûne ji lihengî û qehramaniya pêşmergeyan re dibêje. Berî şerê Pirdê dest pê bike. Roja 20 meha dihan sala 2017 hêzên pêşmergeyên xwedî ezmûn û hêzên taybet yên ser bi Partiya Demokrata Kurdistanê ve duê rojê de li hev kom bûn. Berî ku ew hêz berê xwe bidin şerê Pirdê, berpirs ango fermandeyekî pêşmerge di nav wan de gotarek pêşkêş kir û ji wan hêzan re got. Hêzên Iraqî û heşda şabî xwe amade kirine êrişî hewlêrê bikin û ez dizanim di nav we de hin kesên zewicî hene bijin û zarokin û dibe ku di nav we de hin kes hebin naxwazin dawiyeke zû ji jiyana xwe re deynin û bibînin. Di nav we de hene jî yek û aşiqê vê jiyanê ne, ev yek ji mafê her kesî ye ku vê yekê bixwaze ango wisa ra man bibe û em rê li ber nagirin. Berpirsê wan hêzên liheng serbar kir û got piştî bîstikeke din em ê berê xwe bidin wan hêzên hatine Kurdistanê dagîr bikin. Hatine careke din xak û rûmeta me bikin jêr kontrola Bexdayê de piştî ku 26 salan em bi azadî dijîn. Lê me biryar da û em qet ji wan re qebûl nakin û rê nadin wan. Yan em ê van hêzan bişkînin ji wan re bidin xuyanî bê pêşmerge kîne yan jî em ê diber beravaniya xak û rûmeta xwe de şehîd bikevin û turên din jî li pêşman emane. Lewra ez dubare dikim heger hin di nav we de hebin ji biryara xwe û bijardeya şer ne bi behwerîne û li ser ku filet û zarok û malbata xwe ditirsin dixwazin beşdariyê di vî şerî de li gel me nekin em mav didin wan û biryara xwe bidin bila vegerin nav zarokên xwe dîsa wê bama cihê rêzgirtinê bin û em tu helwêstên nerînî jî derbarê wan nasînin. Lê ez dixwazim ji hemiyan re bêjim eger em giştine qada şer ez tekez dikim ku tu dijmin derbasî hewlêrê nabe nekul ser can û giyanê me be wata her kesê beşdariyê di vî şerî de bike divê niha bizane û xwe hesa bike ku ew şehîd e. Dema ku wan pêşmergeyên qehreman û liheng ew gotinên carenvîsaz û cihê baweriyê di soziya niştimanî û welat hez kirin berê jî biryar dabûn ku rûmeta Kurd û Kurdistanê bi xwîna xwe dê biparêzin. Kes ji wan venegeriya bi moralekî berz û germ bi yek dengî gotin bila giyanê me bibe qurbanî ji bo Kurdistanê û em dê tev bibin şehîdê xaka xwe û nahêlin bi çi şêweyî be dijmin Kurdistanê dagîr bike. Pêşmergeyan dengê xwe helda û berê xwe da otomobîl û alavên xwe yên leşkerî berev Pirdê ve çûn û gotin ey reqîb her maya qewmê Kurd ziman naşikin û nakevin topê zeman kes nebe Kurd mirin Kurd jîn dibin jîn dibe û qet nakeve ala Kurdan. Pêşmergeyên Kurdistanê û piştî şerekî tund û berxwedaneke bi hêzî dîrokî û nêzîkî 10 dem ji mêran berdewam kir. Êrişên hêzên Iraqî û heşda şabî şikandin û têkbirin. Bi taybet bûyera ku ji hiş û ramanên her kesekî nayê ji bîr kirin. Teqandina zîrîpoşa ji cûreya Emprasiya Amerîkî û zirarina mezin gihandina dijmin bi can û alavên wan yên leşkerî û ew alav bi tevahîr û xandin û têkbirin. Pîlanên wan ji hev xistin da ku bi zelalî ji dijminan re car dîwere tekezkirin. Her parçeyek ji xaka Kurdistanê buhaye li ba pêşmergeyan. Dibin tu bandorê yan jî çi rewşê de be viyana Kurdan qet naşkê. Pêşmerge bi xebata xwe destaneke din ya dîrokî tomar kirin. Belê ew viyana pêşmerge ye dema ku biryara serkeftinê didin bidestînin û qet hêzek bi çi çek û hejmarê be nikare xwe li ber wan bigire û viyana wan bişkîne. Ji ber ku pêşmerge xwedî maf û bawerî ne û dijminê Kurd û Kurdistanê dagîrkerin sitemkarin tu mafên wan di Kurdistana pîroz de tune ye. Di dawiya gotara xwe de Pêşmerge Saîd Omar serkirdeyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye got ku destana şerê Pirdê bû waneyeke zelal û bihêz ji hemî dijminê Kurdan re da ku her kes bizane ta pêşmerge hene Kurdistan dê bi rûmet û azadî bijî. Ali Omar